Navenda Civaka Sivîl û Demokrasiyê li bajarê Qamişlo bi alîkariya Mala Mandela û her wiha Tora Eman ya Civaka Sivîl semînarek li ser gundê Cim'ayê ê girêdayî bi ser bajarê Qamişlo ve li dar xistin. Wekû ku tê zanîn gundê Cim'ayê di nava kêşeyeke pir mezin de dijî ku gelek xanên pez û dewara tê de têne xwedîkirin di nava malan de. Û ev dibe cihê gelek astengiyên ku ji vê deverê re çêdibin ji nexweşiyan û her wiha nepaqijî û gelek astengiyan ji welatiyên wê derê ve çêdike. Li vê dekê civata me digere ser pirsgirêkek li Qamişlo çi ne meselem yanî. Bi taybet vê derê me aliyê xwe dayê aliyê şerqê ji Qamişlo mintiqa Cum'ayê. Berî aneka me rûniştin û bar çêkirin yanî me pirsgirêkê wan nas kirin bê çi ne. Bi taybet ser mustewdeatê ê xanê ê pez bûn yanî û hinek ji wana ji bo ê kehreba bûn û hinek ji wana ê ev kûçikê ê ew dibe kîlab şerî yê yanî. Vê dekê me kesên civandin kesê ê girêdayî belediyê vê kesê girêdayî bi heya bî ev ê rêveberiyê bi xwe jî yanî ê kasib em karibin biryarna bistînin em karibin em bi hevdûr derkevin projakê em karibin alîkarîkê bi ehlê cim'ayê bikin yanî. Yanî îqtîrahên cem heye. Ferd bê ser ehlê xana û însan û heywan bi hevdû re neeyşin bi nefsa bi nefsa weke dibêjê el mentiqe cografiyê yanî eqel şî xanî newa kirê bikin yanî. Karkê rabûnin me mentiqak istihdaf kiriye mentiqa Cum'ayê. Çi mişkilê mujtemeyî çi mişkilê xedemî de çi pirsgirêkê xedemî de cim wa hene di riya du celsa de me da xuyakirin de. Em karin pev re hulûna ji va pirsgirêk erdeynin ji va Muşkilar deynin û encamên hêvîn û encamên em derkevin ji vê mudedê. Xelkê gundên Cim'ayê nerazîbûna xwe dane xuyakirin ji ber ku ew di aloziyeke pir mezin de dijîn û ti pêtiviyên jiyanê li gundê wan nînin. Ez weke xelkê Cim'ayê min hatina vê semînarê ji bo em çareserîkê ji Wan meşakilê cim'ayê re ê xanata bi taybetî xanat û nexweşiyê cim'ayê de bela bûne weke leşmaniya wa û mêş û em karibin helekê jêr bibînin em û meselen va xortê bigên dengê me ê cem'iyê dengê me bigên na cîhatê mesûl yanî. Ji xelkê cim'ayê me û ev mişkila xana. Ya ku em hatin mişkila me ya reîsî ye û gelek esareyê ser me hene. Ya mezin gelkî ev mêş mêş gelek ew bîe tênin, nexweşiyê tênin. Xedematê me yê cum'ayê teqrîben tune ne ji binî. Dixwazin em dengê xwe bigihînin ev cîhetê muxtas ji bo cum'ayê. Cum'ayê em ketine heleka yanî heleka pir zehmet ji mêşa, ji bêhna, ji bêhna xana û ji nexweşiyê. Û em dengê xwe dina yanî çi dewlet bê, çi cîhatê muxtas bin, çi belediyat bin û heme me ve werin yanî wekî di helek îsafî. Pirsgirêkê vî gundî û van xelka wê çawa çareser bibin û kes heye ku guhdanê li wan bike yan na ev dimîne ji pêşerojê re. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.